Ku niha fragman tên ser ekranê em dibînin ku qada sînemayê çiqas efsûndar e, çiqas tesîr li ser meriva dike. Lê belê niha me berfirehî wek belkî hûn tercîh bikin roja xwe ya ladê ya yekşemê bi sînemayê derbas bikin. Ji aliyekî din ve jî belê bi sohbetê belkî hûn dixwazin zêdetir agahdar bibin ji bo vê yekê helbet mêvanê me yên hêja hene. Belê Fatê niha li vê derê ye, belkî we bêriya Fatê kiribe, demekî dirêj e belkî ji we dûr ketibû, lê belê me wê qe Fat me got êdî were bêje merheba belkî bêriya te kirine. Bi xêr hatî Fatê ser çava Gelek gelek ratî. spas dikim, mala te ava, spas dikim, Mala te jî ava. Sax bê. Belê Fatê te dev ji muzîkê berda tevlî sînemayê bû çi? Em ê pirsê me zêde ne, ev ê pirs bikin. Niha te behsê sînemayê kir û Fatê belkî temaşevan bibêjin çi bû yanî demeke dûrdirêj e ji xuya nake. Transferê wê derê bû. Gelo kî transfer kir? Derhênerekî hêja Ezîz gelo kiriye çi kî kiriye? Ku ji Dihokê me got mêvanekî me yê hêja heye piraniyê me li pê re li ser hin dîroka tarîxa belkî sînemayê kurdî carekî din ve ji do heta îro em ê belkî muqayese bikin bi birêz bi kekê Mihemed Cano re bi xêr hatiye ser çava re hatiye. Gelek spas gelek sax bî memnûn im gelek spas dikim. Hûn jî sax bin. Kekê pirsê me gelek zêde bin, sohbeta me pir dixwazin. Sînemaya kurdî bi rastî jî gelek hêja ye. Em dema dibêjin di sedsala belkî 21an bi nasnameya xwe, belkî bi zimanê xwe zêdetir derket pêş. Lê belê ji wê rojê şûn de belkî digel ku derfet, îmkan kêm bin jî zêdetir yanî hewl dide ku pêş keve, hewl dide ku pêş keve. Em ê jî hem keda we hem jî emeka we li ser vê yekê biaxivin. Lê belê bi jinan, bi xaniman dîsa em dest pê bikin. Wekî ku çawa me xêrxatina xwe bi Fatê da destpêkirin. Fatê me got belkî hezkirinê te bêriya te kiriye ka qala xwe bike tu çi dikî di vê navberê de te çi kir? Di vê navberê de min betilaneke baş kir. Tu zanî yanî rewşa welatê ku em lê dijîn piçekî rastî tevlîhevbûnek hevbû hebû û hîn jî heye. Em hêvîdar in ku ber bi dawî bibe. Ji ber wê jî tedî karê min jî karê hunerî bû. Dilê meriv qirar nedida rastî wê demê de meriv derkeve ji ber ku hero kuştin bû, hero xeberên nexweş bûn. Ji ber wê me navberek da. Yanî ew atmosfer bawekî neyînê em bêjim tesîr ser te kir ji ber vê ku te karî ku xwe dûr. Bêguman çaxê derkevî tu lê binêrê ku dayîk digirîn. Yanî her derê agahdariyê şehîdan tên. Yanî ji ber wê jî meriv bi wê yekê tesîr dibe. Yanî meriv nikare piçekî piçekî ez dikarim bibêjim temamî ez bi xwe bûm. Min nekarî ez derkevim. Ez kenê hez dikim. Ez jiyanê hez dikim. Bêguman ken bê girîn nabe. Çawa ku şev bê roj nabe, roj jî bê şev nabe. Wisa ye. Jiyan jî wisa ye. Ji aliyekî ve mirin e, ji aliyekî vê jiyanê yanî. Rastî jî tiştê wisa piçekî ez êşandim, piçekî jî ez dûr kirim. Ê piçekî tenduristî jî ez dikarim bibêjim tenduristiya min jî piçekî ne baş bû. Xêr be Fatê. Nabêjim. Dê şîfa bide. Tam ser em nabêjin tam. Min gava din îşte pirsîm ya min got jana keçê tu çi dixwî çi vedixwî. Tu çima wisa ev qas delal bû divê ez nabêjim. Ez Gelek spas. Fatê re beriya ku em dest bi sohbetê bikin em ji temaşevanê xwe re bêjin were Fatê got cananê ka tu çi dikî wisa cana dibêjin ya wisa xwe giranî hin keçan xwe wisa datin dibêjin sir ez nabêjim. Wisa got Fatê got tewlê. Welleh Fatê gelek spas tu jî wisa xuya dikî batnane te hatiye Qet nexweşîn tune be ji xwe kes yanî Li welatê meriv de çaxê tiştê xweş bibin, ciyê ku meriv lê bijî tiştekî baş bibe, meriv jî xwe baş dibîne. Rastê meriv xwe baş dibîne. Rast e. Yanî Fatê me wisa fehm kir yanî ji ber ku dil giran e û em dizanin ku te li wê derê helbet di sînemayê de te rol dikir lê belê di programê de her kes zanibû ku tu raste rast wek xwezayî bawekî xwezayî te dikir. Te got ji ber ku dilê min giran bû min nedixwest. Baş e Fatê. Sabe em bi kekê Mihemed re Dewam bikin kekê Mihemed. Vêga helbet em ê bibêjin Mîhrîcana Festîvala Navneteweyî ya Dihokê jî di roj beriya niha bi dawî bû li wê derê fîlma te jî ji xwe hatibû pêşandan. Helbet beriya ku em berê xwe bidin kûr û dûr belkî em ê bi hin navan, bi hin navên me yên qedirbilind em ê qala sînemaya kurdî bikin lê belê bi vê projeyê, projeya Semyan ku cara ewil fîlma te ye, fîlmek te kişand wek derhêner em bibêjin te kedê da. Ev proje kengê dest pê kir, çawa ji te re weke em bêjin îlhamek çawa hat yan jî naverok çi ye? Bi xwedê fîlma Semyan ji çîrokek biçûk dest pê bû, ji destê nivîserê kurd xelkê Dihûkê ye mamosta Îsmaîl Hacanî. Me bi. Bi awayekî sidfe me yek û du li Hevlêrê dît. Em gelek hevalên ya me gelek xurt e. Me pirsa halê yek û du kir. Got ez dixwazim karekî bikim, çîrokek tiştek destê te de heye. Got min kurtê çîrokek heye, wisa ye wisa ye. Got hişta min belav nekiriye. Min jî got eger ez li ser vê kurtê çîrokê hinek bixebitim ruxset heye? Got e. Dem derbas taqrîben du sê meh min got min ev çîroke ji xwe re ew kiriye ez dixwazim bibe filmek. Got gelek baş e ez jî dixwazim. Min got çawa ye em hev re dest pê bikeyn ji çîrokek biçûk em çîrokek mezin keyn û çîrokek baş jê derxîn. Derdorê salekê em pê ve mijûl bûyn yanî heya heta heya çîroka Semyan derketî. Mehmet, Kekê Mehmet wisa ve çîrok çi wekî çîrok em meraq dikin wekî yên ku sey nekirine e. Ev çîrok piştî wê teqrîben ez mam heya şeş meha jî heya me kire sînaryoya durist bû filmî ku durist sînaryoyek hazir be ku mirov bike film bike sînema. Wî çaxê hazir bû rolek hebû di filmî de rola Ezê min her tim di serê min de bû jinek esmer, zeîf, jinek şerker bû jiyanê, jinek berxwe dide ew dike. Ektor nehatine mêşkê min. Heta Fatê rojek seredan hat. Min got Fatê ev role ê te ye yanî gerek tu bilîzî. Kafam difikirî. Got cano ne, got ez ne ez sînema ne ez min min carek kiriye ez ew bûyî me min got min got ev e min ji milê te dixwe. Got çawa ye rola wê çawa ye wisa wisa. Wela min ew kir Fatê min ew kir min gotê wisa ye xweş e û di zehmetê na. Şor kir şor kir. Dibêjin ya. Got temam got temam ez ê bikim bes min got devokê dihokê ye tu gerek badînî xeber bidey. Got bila got ka diyalog te min çend in çiqas in ew in. Min diyalog jê re nivêsan yê di sînaryê gişt min danê te 20 mehek bû berî kişandinê. Min got Fatê tu çi karê di nagê bes tu xwe hînî badîniyê bikey. Got tamam. Gelek baş e. Kekê Mihemed ez vê derê naberekî bi Fatê bidim. Fatê demek yanî çawa bêjim tu zû tê xapandin. Em ya hîn bû. Fatê zû tê xapandin. Ez di wî de gelek meşhûr im. Me ew ya dît ya henek jê yekî. Yanî mesela badînî ji te re pir zehmet nehat. Te got ez ê çawa hîn bibim yan hin lîstikvanan em dibînin ya aktor aktrîstan ji bo ku rola xwe baş pêk bên biafirînin pêşkeş bikin diçin di nav wan kesan de dijîn. Gelo te tu jî tiştek wisa kir badîniya xwe bi wan re axivî yan? Niha sala du hezarê heta niha ez diçim Kurdistanê têm. Îca bêguman guh gelek baş e, fam dike lê dewik ku tu wisa bixwazî bî biaxivî ew mişkilê ye. Ji ber wê jî ez piçekî ser de xebitîm îca ez dixwazim navber di wê navberê de tiştekî din ê jî bibêjim ez behdinî hîn bûm û rojekî ez çûm bi telefoneke cuda ez li Mihemed Can û gerê min behdinî axift ser navê yeke din ê nezanî ez im. Ya ê tamam sewet baş î. Tê bîra te ne wisa? Demek tu baş hîn bûyî yan tam lê. Na na baş bû yanî di fîlmê de ez ser de xebitîm yanî rastî ez ser de xebitîm. Gelek baş e. Fatê ji bo min ku cara fîlmê bilind, fîlmê zehmet bi gişt ektorê xwe ve enewestiyam. Fatê yek ji wa bû ku yanî gele rehet ew rola min digotê, ew hisa min digotê. Carekê tenê di dîmenekî de ku pir tesîr lê kir, me rastand yanî giryek giryanek kir, heyecanek kir over bû, gelek zêde bû ji dîmenê me me rastand. Me got min got ez dixwazim temsîlê bike bes na wiqas yanî pir giriya, dirist giriya. Got te min got te ro te bibî ezê. Erê. Ya jî bûme ezê. Ez çaxê bûme ezê Û li wê derê gotinek derbas be, ez ê keseke wisa ye ku zarokê wî çênabin. Dixwaze zarokeke wî çêbe, îja zarok dixwaze zarokekê xwedî derkeve. Ez li xestexaneyê kar dike li cihê dayikbûnê. Her tim zariya dide xelk ema wê bi xwe tune ne. Ey wê tune. Îja zarokek li wê derê bêxwedî dimîne, weke ku bêxwedî dimîne ku ez dixwazim ji xwe re bibim. Ja li wê derê ez diçim û hevalekî me heye wisa di fîlmê de malbatî hevalekî me ew jî xebatkarê nexweşxanê ye. Dibêje ez ê. Çi tişt wekî cegerê nîne. Çi tişt weke cegerê nîne. Di wir de te xwe binegirtî. Ya min bikî tê bidî. Ya ez hind giriyam. Ez hind giriyam ewana hemû hundir de dibê tu çima digirî ya. Ana hej dibêjim dîsa jî meriv. Dîsa kelogirî bû çavê Fatê tije bû rast e bi rastî jî yanî wisa demek em bêjin çawa bêjin meriv bê hemd hêstiyar dibe. Gelek mesela jinikên wisa ku dixwazin hevbin ku zarokên wan çêbe bi rastî jî kêmasiyek yanî dayikbûn dibêjin ya hêsteka cuda ye taybet e. Meriv jê mehrûm bimîne û Fatê jî wisa hîs kiriye xwe xistiye dêlva wan û bi wê gotinê bi rastî jî dîsa çavê Fatê tije bû. Fatê bi ser zêde binim kenan di Fatê. Kenê te hez dikin. Nesa hez kin te ji kenê te hez dikin. Gelek spas dikim Sabê. Baş e. Wisa be jinikeka wisa ye çîrok li ser wê em bêjin bi piranê vê dibe. Wek fîlmeka em bêjin yê ku agahdar bin bixwazin metraj ya dirêj e yan? Fîlma dirêj e. Çend deqe ma wê? Fîlm saetekê derbas bî saetek û tiştek e. Me Babetê wî yê serekî ser ew xeberdanok an he hatiye gotin wekû mesecek ku çi tişt nagehe cegerê. Di fîlm de ser jinekê ye ku li wê bawerê ye ku ê cegera wê jê bistînin. Her tim Fatê jî dixwaze ku cegera wê hebe. Nesîb bûn neçêbûye û dizane jî ku nabin. Ji wê jinê re ew jin jê re dibêje, dibêje ez ez dibe ku ez nemînim, dibe zarûyê min jî biben, ez zarûyê xwe dikem êmanetî te. Ew jî ji Xwedê dibe, ev e diyariya Xwedê daye min, ev e yanî ev zarûye xelatek e, wisa hez dike wekû deykek wî zarokî werdigire û diparêze, dizane ev însanên din xirab in, dizane ev ev jin e belkî bihê kuştanê, belkî ev zarûya bihê kuştanê. Hewl dide wê jinê jî xilas ke, wê zarokî jî xilas ke. Ema li dawiyê hindek tişt rû didin ku ne bi destê kesê ye. Em ku dibêjin em gişt çîroka film ew nakin, eke derfet hebû bînerên me înşallah paşerojê de bibînin ew gelek xweş dibe. Hem bibînin hem bira seykin temaşe jî bikin. Înşallah. Bira yanî bi vî şeklî destekê piştgiriyê bidin. Em bi gilî gazin cin dibêjin wala edebiyata me kêm e, sînemaya me kêm e, çima dernaxîn dernaxînin eger derxin ê ku wisa kedê didin jî hûn jî Em jî dixwazin em jî hez kein miletê me xelkê me filmê me bibînin rastî jî wisa ye. E yanî bi rastî çîrokeke pir wisa tam ji jiyanê ye tam ji navenda jiyanê ye pir xweş e. Dema em dibêjin çîrok mijar wisa yanî bêyî mijarên polîtîk. Em bêjin ji xeynî mijarên polîtîk sînemaya kurdî dikare bi vî şeklî jî derkeve pêş. 100%. Yanî mixabin nizanim hûn jî vê fikrê diparêzin. Yanî tesîra mijarên polîtîk pir li ser sînemaya kurdê ye. Yanî çima mesela bi kurdî meriv dikare qala her tiştê jî bike mîzah. Yanî zimanê kurdî wisa ji mîzahê re yanî wek deryayekî ye. Pêşkêşî te dike dibêje tu dikarî her cûreyê fîlman jê derxînî. Yan bîlim kurgu jî em bibêjin. Em nikarin gelo em tiştên wisa jî bikin. Bi vî şeklî em derbasî rewşa sînemaya kurdî bûn. Derhêner ser bîr û boçûnên derhênerî. Eke civakê me pir çîrok e, jiyana kurda pir çîrok e. Yanî tu her însanekî kurd tu nîv saetê gel bi rastî û bisekinî dibe ku gelek çîrokên înteresant hebin yek kes bi serê xwe. Vêca li vê derê dimîne derhêner û dimîne nivîser û Ka ew çi mijar dixwazin. Min bi xwe taybet ku min li welatekî xwendiye, gelek welatekî modern e, welatekî pêşkeftî ye. Ew jiyan ser hemî tişta de dibînin. Ez jî bo sînema ez ku lê dinêrim, ez însaniyet, jiyan beriya her tiştî dibînim. Ji ber ku eger însan bi azadiya xwe, bi serferaziya xwe, bi bi wê rêka ku Xwedê dayê ev însane wisa bijîtin, ewî heqî nebînît ez bînim wekû kêmasiyekê di jiyana wî de heye. Ji ber wê şerê min tim bi rêya karê xwe ku ez daymen însanî serbilind bibînim û serbilind bikem ku însan gerekî azad be yê serbilind be. Saet xweş. Wele rast e. Yanî vêka yek ji derhênerên ku di demên dawî de pir derket pêş Erol Mîntaş kilama dayika min ku gelek em bêjin xelatên navneteweyî jî wergirt diyariyên navneteweyî ye ew jî digot ku yanî heqsiziyek mezin e wek me kiriye heps yanî bi tenê bi van mijaran hin mijaran dibêjim em zêdetir berbelav bikin yanî ev jî fikra min e bi rastî ez dibêjim Bi taybetî jî mîzah yanî em di nav malekî de jî em dikarin bi kurdî yên ku diaxivin jî wisa tiştên wisa derdixînin holê ku li ser vê yekê jî em dikarin lê belê bingeh pir. Pir muhîm bû. Bingeha ku te qal kir rast e. Li ser wê yekê deme ku temel ew be, meriv zêdetir dikare ji her alî ve pêşkeve. Reaksiyonek çawa we dît ji aliyê gel ve? Yanî mesela ji her du wera jî ez ê pirs bikim. Xwedê me cara yekê Fatê film li fîstavalê dît, hevaleke wê jî de gel de bû. Zaten çîrok dîtiye, her tişt dîtiye, montaj dîtiye, dîsa giriya. Dîsa. Dîsa. Çi bû tu ber? Ev hinde lehzên film hene pir ewa wê têşîne. Filmek hestiyar e. Rastî hestiyar e. Hestiyariye te dî min got ez kenê gelekî hez dikim lê giryana girîna min jî weke kena min e. Ew tiştekî jî bi tesîr bibim ew zêde zêde tesîrê li min dike. Lê naveroka fîlmê tu temaşe bikî ez bawer dikim ji wan çavê te yê delal jî êstêr bibarin. Gelek spas. Yanî demek wisa be tiştekî wisa dema ku hem bide zêdetir kenandin hem jî bide Yanî meriv bigirî ew çi ye? Demekî bawekî samîmî pêk hatiye. Yanî him ê ku vê rolê dileyzin ji dil kirine, him jî derhêner ên pişt kamerayê jî bawekî çawa him senaryoyê de em bêjin nivîsandine ev muhîm e. Yanî encamê em tenê dinêrin li gorî encamê yan em pir dikenin yan digirîn ya ya temam yanî kedkarê vê yekê yanî serfiraziya wan e. Meriv ji dil ji xwezayê. Min got xwezayê ev hat bîra min bi rastî wêga Hin derhêner vê yekê êdî tercîh dikin. Nizanim hûn vê yekê çawa dinirxînin. Hin ji bo ku wê samimiyetê belkî xwezayekê zêdetir pêşkêş bikin, yên amator tercîh dikin lîstikvanên. Yanî tabî ên wisa em bêjin yên rolê sereke de, ên baş xwe tev zanin. Ji xwe ez jî amator bûm yanî ji ber wê ew jî. Fatê, amatore Fatê ya me te çawa nirxand? Wisa be wisa pirs. Rastiyek heye, mirov mecbûr e wê rastiyê bêjîtin. Sînema kurdî kêmasiya rola afireta jina heye. Gişt tu filmên sînema yên kurdî binêrî dibînî yanî tilên destan e ew jinên ku di sînemayê de derketîne yan cihê xwe girtîne. Gelek ji wan jî mesela ne kurd in hatin bi kurdî mecbûr bûyne rolê filma de dîtîne. Min wisa nekir. Min got ev ê têne filmê min de gişt viya derdorê me me bin. Ew kes bin ku bi min re rehet bin. Yanî ew kes bin ku bi salan min niyas in. Ji ber ku filmê min cûre filmekî bû ku hemû li cihekî bû. Hemû di nav xesteyekê de bû. Çaxê tu mesaha cihê karê te teng be, mesaha çiroka te gelek berfirhe nebe, tu zêdetir diçî hundir însanan, tu zêdetir diçî hundir fikra wan, hundir çîrokê de. Divê ca ez mecbûr bûm wan kesa hilbijêrim ku ew ê gelek min fam bikin û gelek çîrokê fam bikin û gelek biçin rola xwe wê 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 şêwazê derbixin ewa ku çîrok dixwaze, ewa ku ez dixwazim. Baş bû jî yanî der rûyê ektoriyê filma Semyan êk ji wan filma ye ku Ektorên di film de tu qet his nakî ev ektor ye. Yanî te film te dibete nav wê xestexanê de û tu digel diçî heta dawiyê. Ev hiseke xweş e bo min ku ez şiyayim û ekter şiyayne vê çîrokê vê rihê derbêxin. Rast e. Yanî di projeyekê de dema em dibêjin têkilî peywendî muhîm e. Yanî wê nêzikbûnê, wê samîmiyetê me biafirîne. Ez bawer dikim ez di wê naberê de dixwazim gotinê ji Mihemed Cano bigirim. Hemû hemû nas bûn. Hemû heval bûn û hemûyê jî rastî ew kesên ku ber ekranê jî û pişt ekranê jî hemû jî rast hemû jî hemûya jî rastî bi hevaltiyekê bi hestên hevaltiyê bi hestên ku karekî serkeftî derkeve ew kar kirin rastî jî wisa bû. Îcar di nava vê tiştê de hinek Ez çiqasî mam mehekî ez mam ne wisa. Ez mehekî mam û di sê rojê ez vegeriyame Diyarbekirê û ez careke dinê çûm beşdar bûm. Îca mesela sê çar roje em li ciyê miriya bûn nexweşxanê de yanî morgê de bûn. Morgê de. Rast yanî morgêya rast morga rast bû yanî. Îca li wê derê te tiştê ku meriva tesîr bike jî hebû. Qet netirsiyay Fatê? Na em netirsanê li wê derê tiştek bû wisa em rûnişt bûn ambulansek hebû li wê derê sê roj bû jî em li wê derê bûn ew ambulans jî qet cihê xwe neçû yanî li wê derê sekinî bû ambulans sekinî bû wextekî şevir bû min dî nişkê wa ez bûm çend kes din tê bîra te Mehmet cano nişkê wa min dî ew ambulans muzîk lê xist. Straneke kurdî da ser wisa lê xist. Ambulans. Ziravê me qetiya. Bi xwe bi xwe lê xist. Ez nizanim ceyrana wê çi bû hatibû tiştek bû. Ê ev wisa çi bêjin yanî mûyê laşê me re bîz bîzî dibû em tirsiyan. Ji nişkeve ambulans çi dike? Ambulans di sê roj jî li wê derê. Yanî kesek neçû nehatiye em bi ambulansê ne. Ji nişkeve. Bûyerên wisa jî dibûn yanî em tirsiyan îhtîmala mezin ez dibêjim mesela kehrebayê bû akê germatiyê ji ber wê dibe ku. Dibe dibe yanî nana pir xweş bû çîrok wekî ambulansê em dixwazin dema kişandina fîlmê de ez bawerim gelek tişt hatine serê we lê belê te got stran Fatê belkî beriya dengê te kirine ka ji me re stranekî bêje em jî dixwazin belkî bigirin belkî dengê xwe yê hestiyar tiştekî bêje. Eva derdorê du sale em serê sibê bername çênekiriye. Ez bawer dikim derdorê du sala çêbû. Wisa ye. Ew careke min e serê sibê. Tê na qet ew dengê te xweş e. Şiyar bûme. Ka avê biqedîne. Ne av bi avê nabe mesele ew e zeyt e zeyt gerekê zeytê zeyta min. Ka zeytê bînin heval. Em bêjin. Ez jî sirra dengê Fateyê wisa be zeyt. Zeyt e zeyt. Ya kilama min. E zeyt e. Zor biyamışım te wa bi zuzaxı Zor biyamışım te wa bi zuzaxı Mala me dilê da deng tê Qîz bûk taqe taqe Qîz bûk taqe taqe Were Medîna min Tu yî bê kesa min Ay nazdara min. Were Medîna min Tu yî bê kesa min Ay nazdara min. Me dê rûniştiye li ser nerdîwanê. Me dê rûniştiye li ser nerdîwanê. Lingê Medînê da. Sala Erzincanê, kondra Erzincanê. Were Medîna min, tu yî bê kesa min, ay nazdara min. Were Medîna min, tu yî bê kesa min, ay xezeba min. Wey saet xweş bê enstrûman ev çi dengekî bû ne Sax bî spas dikim. Rastî demeke dûr dirêj em serê sibê Stran negotine, pişekî deng jî zore ye. Wisa be ji bo vê yekê bi taybetî her bijî her bijî. Piştî demek dirêj û bêyî orkestra. Neyse Mehmet can zehmet e tiştekî zor e. Lê belê dema ku dibêje çawa hîs dike neysa çav tê girtin û tam dikeve wê kilamê stranê. Ji bo derhêneran jî tiştek wisa pêwist e yan ji bo dema fîlmê dike tam xwe 100% aydî wê em çaxê nivîsînê dikin taybet çaxê em Em karê sînemayê bi karê sînemayê ke em çek vederin ji mirova direvin zîvzî xwe nayêxine Wek nivîskar e. Gelek car ji bo wa ji bo afirandina wa xwe veder dikin xwe cuda dikin ji bo xeyala wa dirist be hisa wa dîtina wa 100% jî wisa ye yanî ez xwe jî çend carekê guhdariya dengê Fatê dikim Çaxê ew çavê xwe diniqîne û diçe ez gel wê diçim yanî min dibete wî cihî ew ê ew lê stranê dibêje ew cihê yanî fezayekî çê dike. Çi cûre stran jî be mirov mecbûr e pê re biçe yanî ew gelek tiştek baş e ku hunermend mirovî bibe cihê durist. Wala em jî bi xatir re çûn gelek cihên din din. Ez bawer im ên ku sey kirine jî ew jî. Gelek spas dikim sax bê. Yanî wek pir xweş bû bi rastî jî gelek spas dikim. Belkî em yeka nika jî bixwazin ka deng vebûya êdî. Sax bê spas. Ê baş e. Dema em bidomînin vêga helbet li ser sînemayên vêga sînemaya serbixwe ye Mihemed Cano tu jî bi vî şeklî te pêk anî wan fîlmên xwe fîlmên baş weke Semya. Budçe, ji aliyê budçeyê ve rastî jî gelek kêmasiya wan dikişînin. Em parekî ser dijwariyên ku dikişînin jî, zehmetiyên ku hûn deman kişandinê de, li ser bêîmkanî derfetiyê jî em biaxivin. Helbet sînema yek ji bihatirîn karên dinyayê ye bû. Her kes dizane çaxê fîlmekî sînemayê tê çêkirin melayîna pare tên xerickirin. Heya nihe giş sînema kurdî ne bes tenê fîlma min. Ew pare nehatîne danan bû ku film çêbibin bi wî awayê ku mirov bibêje li gor dinyayê ku ka çawa xelk filman çêdike. Film bi kesên xwe ve, bi pisporên xwe ve, bi ektor û derhêner û nivîser û her kes, her kes, her kes zehmet e ku afirandinek û mandibûneka taybet dibe. Li vî çaxê divê her kes parekê baş jî werbigire ku berdewam bibe bikare karekê din bike an filmekê din bike. Ez bawer im bi salan hinde derhênerên gelek baş hene yên me yên kurd bi salan neşên film çêke ji ber nebûna budceyê nebûna parê. Ev e jî muşkîleka mezin e. Li dinyayê jî ev muşkîleya heye ema rêkê rêk hene bû ku bo derhênerên welatên din meselen rêkê bo vediken Cihê fandê hey, cihê pexşîna pareya hey, li vêrê piçek, wê dera he piçek de hinî du sê ciheka bû pare cem hev kirin û gotê hera filmê xwe çêbike. Ji bo kurda tune. Ji bo kurda hinîk zehmet e. Yanî helbet kurd jî bi ser hel bûne wa ciha ew jî beşdarî dikin, dawet dikin pare wergirin. Ema kêm ji wa gehiştine wê merhelê. Û dîsan jî dibêjim sînema bê pare nahê çêkirin. Sînema yek ji wan hunerên biha ye yê dinyayê. Ew welatên pêşkeftî dikarin fîlmên pêşkeftî çêdikin çunke parên baş dimezêxin û helbet ew pare jî çaxê dikeve cihê dirust vedigere jî. Yanî sînema ne bi pare lê têne çêkirin û pare dimirin ne pare dizivirin jî. Eger durist bi kar bên, eger durist Filma belav ken, durist filma nîşa xelkî biden çike pilêta êk film bû êk car 10 dolar ne tiştek kêm e. Li dinyayê filmên pêşkeftî parên mezin çêdikin. Bi milyon dolaran em dibîn çiqa budçe tê veqetandin. Yanî wek şano tiyatroyê nîne. Em bêjin wek dikekî ye, qadekî ye, sahneyekî ye, lîstikvan hene, derhêner heye, her tişt wisa ye. Lê belê ji bo fîlman, ji bo ku wê dema ku Derxînin wê divên ya beyaz perde ye. Dema ku li wê derê gelek yanî pişt wê pere budçe pêwist e. Min li ser vê yekê jî qal bikim Fatê wekî Perda me hê spî nebûye ya me hê. Hê spî nebûye. Ê me hê reş e. Perda me bê îmkaniyê reş e. Perda me hê reş e. Em ê îşallah spî bikin. Hêvîdar im zanî di hemû dinyayê de wisa ye. Eger ku di welatekî de sînema wê hunera wê pêş bikeve ew welat serkeftî ye. Rast e. Welatên paşmayî de qîmetê nadine hunerê. Tişteke balkêş e siyaset, rewş bê huner nabe. Nakin lê qîmet jî nadin. Tişteke tişteke balkêş heye yanî li hev di li hev di nayên yanî. Lê em hêvîdar in ku weke salên berê Wan sala dîsa meriv şikir bike ne wisa? Erê baş baş bû baş. Yanî vêga me got qîmet ji aliyê qîmetê barikê ez vê mijarê vekim. Çima vêga gelek karsazên me hene yanî xwedî bi derfet in gelek em bêjin dikarin alîkariyê bidin. Mesela yanî wek veberhênan dikin ya ji bo vê yekê bira veberdiriyê bikin. Bira ji bo sînemayê ji bo çandê hunerê ji bo ku pêş bikeve ji civakê re ji civatekî re bi tenê ew dimîne. Em bêjin mîrate ji bo nifşên din. Vêga her tişt siyaset derbasdar diçe tê, em bêjin alema kar de dîsa wisa ye yan ê din de jî. Lê belê di civatê de bi tenê huner dimîne, sanat dema ku em divînin dimîne. Yanî divê xwezî em ji bo vê yekê jî hewl bidin. Em ji vê derê bang bikin bira karsazê me. Xwedê ji we razî be. Zanê di wê navberê de ez dixwazim meselekê bibêjim. Yek diçe hecê dua dike. Tedî kesê ku biçine hecê dua dikin. Xwedê rêya baş bide nîşanê me, Xwedê dîn îman bide, çi daxwaziyê wan hebin yan jî daxwaziyekê wan dewlemendî be çi be dixwazin. Îcar yek diçe dua dike, dua dike dibêje Xwedê ya Rebî divê tu cînarê min Heso dewlemend bike. Hema tenê du kes in dişone. Tu Heso dewlemend bike, tu perê dinyayê bide. Ya Rebî ez tenê hatime ji bona wê dua dikim. Hevalê wî jê dipirse dibê tu dînê çi kuro dibê ne tu hatî virê Heso nehatiye virê. Ji bo wî xwe bike. Kuro dibê Xuda Teala'yê mezin dizane ez çime nade min. Heke bide Heso ez dikarim jê bistînim. Ev ji mesela vê Xwedê bide wan ew ji bide. Yanî Mehmet can yan ez ê dua bo te bikim yan tê bo min bike ji bona ku em bona hunerê tiştekê bikin. Niha dibêjim ya hê ew kesên ku sponsoriya wî karî bikin hê nehatine wê merhelê ku bizanibin ew çi kar e. Ê di çi karî de mohra xwe lêxe. Rastî di fîlmeke sînemayî de eger ku karsazên baş, karmendên baş sponsoriya wî tiştê bikin, karê wî xilas bibe lê ew fîlm her tim yê bijî. Ew ê her tim bijî. Ew ê navê wan jî pê re bijî. Ê navê wan jî pê re bijî. Vêga car bi caran dema ku qal dikin ya mesela gelek navên girîng di her qadê de em dikarin bibêjin wisa derketine pêş dibêjin ha Viya alî kiriye veya yan jî em dibêjin alî kiriye û bi saya wî derketiye, kifş kiriye. Yanî navê wan jî tê jiyîn. Ê eger em bibêjin hûn alîkariyê bikin ew ê navê we jî bê jiyîn. Rastî jî ew fîlm hebe û navê wê pê re bijî yanî ew. Rast e yanî ev jî ji bo wan jî ew ê derfetekî be. Belkî heta ne kesekî ew jî negotibe ne wisa belkî ji ber wê jî. E ne wisa belkî cara ewil me tiştekî wisa. Ê baş e. Min jî bû wesîleya vê yekê. Em pîroz dikin wê spas dikin. Fatê têkiliya te bi sînemeyê re beriya niha çawa bû? Belkî beriya vê fîlmê jî çawa nêzîkbûna te ya ji bo sînemayê? Niha di biçûktiya xwe de heta niha mabeyna min sînemayê baş e. Ez temaşevanekî gelek gelek baş im. Ez wî alî de dikarim bibêjim. Herî zêde te kîjan hestî fîlm yan jî derhêner sa? Tu çiqas sey bikî jî tu jê aciz nabî sa her tim? Ya meriv bibêje tevî belkî tesîra xwe li me kiriye eva yê bibe mijara wî jî mesela Yilmaz Güney bo min tişteke din e yanî. Rastî tişteke din e zaroktahiya min e hemû tişta dide min. Di wê navberê de Tarık Akan jî çûye rehma Xwedê îro cenazeyê wî radikin em ewî jî bi bîr tînin. Rastî rast derhênerî Yilmaz Güney kir lêstîkwanî Tarık Akan kir gelek fîlma de Lê wê demê de curetkarekî çi dibêjin zêde kesan kesên aktor curet nedikirin ku fîlmên Yilmaz Güney de bileyze. Ewî ew curet da nîşan. Fîlma Xecê û Siyabend a sala 91ê 91 tu dizanî çi bû? Demeke çawa bû sol 91ê de li. Ji xwe heta notî sînemaya kurdî qedexe bû. Qedexe bû. Cara yekemîn Xecê û Siyabend Tarik Akan dîsa dest Lîstikvanek bi lîstikvaniya xwe beşdar bû. Notûsiya de ez bawer dikim ev fîlm hate weşanê. Ji ber wê jî ez rehma Xwedê rehma Xwedê lê be ciyê wî mekanê wî cinet be. Di dilê me hemiya de kurdek tune ku wî nas neke. Neyse. Yanî ez ser navê kurda xeber didim. Rast e, vêga ji xwe çaxa sînemaya kurdî tê gotin digel ku bi tirkî be jî, em bêjin sînema sînemaya Yilmaz Güney bi tirkî be jî lewra yanî meriv nikare rexne bike. Wê demê çi qadeka çawa bi atmosfereka çawa bi ji xwe qedexe bû. Yanî bi xêra wî bi saya wî mesela dinya cîhan jî bi xêra mesela Fîlma Mîrê Canan ya Kran di dema min bêjin ya gelek prestîj xwedî prestîjeka mezin e. Helbet Behmen Qubadî ê din jî em wan ji bîr nekin. Bêguman ew generasyona. Lê ew bi kurdî em wisa hin alî wisa Ya Yilmaz Güney şexê tu dibînî tu behsa Yilmaz Güney dikî tu xwe dibînî. Lê Yilmaz Güney yanî tam rast e. Qewlî te wa gelek kesan yanî Yilmaz Güney ji rehma Xwedê lê be weke keyê me bû. Belkî tirka belkî kir keyê xwe. Got kirin qiralê xwe lê belê qiralê bi rastî jî taca zêrin ya ser sirê sînemaya kurdî ya gelê me bû, miletê me bû. Lê mesela bi sînemayê ez bibêjim ez hinek cara difikirim dibêjim çima têkiliya min sînemayê heye. Mesela ez hin fîlmê anîmasyon jî sêr bikim, ê klasîkên kevn jî sêr bikim, ê dram jî sêr bikim, ê tirsê jî sêr bikim. Yanî her beşên fîlmê ez çi temaşe bikim ez xwe tê de dibînim. Yanî ez dikevim nava wê fîlmê. Hinek cara ez zilamê xwe em rûdinên ez temaşe dikim. Fîlmeke çi bibêjim. Qet eleqa wê bi jiyana rastî re tune yanî. Ez dikevime nav de yan ez dikenim yan ez digirîm ya û dibêje dibêje erê tu niha çima. Dikenî yan digirî. Tu çima yan eva fîlm e fîlm. Erê. Ya ez dibêjim ez weke fîlmê lê nanêrim. Eger ku ez wisa lê binêrim ku ez li vir temaşe bikim ez nikarim ev fîlmê temaşe bikim. Yanî tu tiştekî bikî gerek e tu heqê wî bî tu bikevî nav de yanî tu bizanî wî çîroka wî çi ye. Ji bo rolê jî ji bo ku performansek baş nîşan bidî ew jî derbasdar e ne wisa yanî tam têkevî navê. Wisa hîs bikî. Tam Lê ez bawer dikim tesîra xwe ser tesîra stran ez dibêjim ew heye ku stranên me hemû bi çîrok in. Stranên ku ez pê mezin bûme hemû çîrokeke wan heye. Hemû yanî stranê şerin yê evîndariyê ye ê eşîrê ye çi tu bibêjî çîrokeke wê heye. Ji ber ku nivîsaneke kurdî tune. Çi dibêjin bingeha kurdî nivîsarî tune ye. Yanî tarixê tarîxê gelek gelek kêm e. Ehmedê Xanî ye. Gelek kêm kes in. Lê bi strana gelek bûyerên me, gelek şerên me, gelek berxwedanên me hatine heta wê rojê. Îja îhtîmala mezin ku ez dibêjim ewan strana ji mesela stranekî bibêjim. Strana Husna ya ez mînak bidim. Husna seranserî çîrokek e yanî çîroka qîzekê ye. Ez sed cara Husnayê dibêjim lê dîsa diçime Husnayê dibînim, çaxê wê stranê dibêjim. Sabe em ê bi hevdu re herin Husnayê bibînin. Em dixwazin. Neyse em bi hevdu re biçin têkevin navenda wê çîrokê û bi Husna re Em jî hestiyar bûn, em dixwaz. Ey baş. Dibe Fatma. Baş. Ey baş. Min bizanî em di stranekê de nî bigota. Baş e. Tamam. Ka dixwazim sohbetê ser belkî wir de here. Ay. Dîsa jî ez di nava sînemayê de derketim heta ku ez xwe bere bikim heta xwe Tu fîstanan xemeke bi ser xedamê zemeke Tu fîstanan xemeke Bi ser xedamê zemeke Umrê min dew çar sal e Vedu xeva teva mike Umrê min dew pênc sal e Dedu xeva teva mike Were lê lê husna canê Husna buka kistikanê Dane kiskan beşeşmanê Were lê lê ez qurbanê Çi kiriya çi kiriya Fîstanekî sor kiriya Çi kiriya çi kiriya Fîstanekî sor kiriya Fîstanê te serê te bixwe Lawkê xelkê din kiriya Fîstanê te serê te bixwe Lawkê xelkê din kiriya Were lê lê husna canê Husna buka kistikanê Dane kiskan beşeşmanê Were lê lê derd bîlmezê. Karyak pazê min li kartê Berî cixa li hambertê Karyak pazê min li kartê Berî cixa li hambertê Qedrê meryad hevdu bûyse Berê welaxan ber bi hevtê Qedlê meryad hevdu bûyse. Berê olaxan ber bi hewtê Were lêlê Husna canê Husna bûka kistikanê Dane kiskan beşeşmanê Were lêlê derd bîlmezê. Hey her bijî Fatê gelek xweş bû. Vî dengê êdî êko şiyar nebûne bira êdî şiyar bi nefsa. Pir dengekî bi hêz xweş e bi rastî. Kekê Mihemed qet fikirî yanî ji bo Fatê jî weke di fîlmê de bira parikî mesela stran bêje yan dengê xwe bekî dema tam wê dema hêstiyar de wê yekê de di mesela sahneyekî de kilamekî bibêje. Hebû destpêka sînaryê de hebû û Me çîrokê de çîroka film çîrokek bila komedî bû. Piştre em hatin me kire tam trajediyek çunke. Ya destpêkê de komedî bû. Me Balkêş e. Babet nedixwast komediya wergire bi xwe de. Me me lênêrî babet cidîtir e ji hindê ku xwe hindek di komediya jî tê de be. Me gişt ew tişt hildan çike babet tu qas giran e êtir mecalê komediyayê tê de nedibû. Eger me destpêkê xwe bi nivîserî jî re me hisa komedî dabû gelek tişta bes me lê nêrî ev komediya hevdu nagire. Babet ne cihê hindê ye tu. Ne cih da yani ev biryar ne cih. Hevdu nedigirt. Eger belê hebûn yanî kilam hebûn gotin hebûn. Ma gişt muzîka film û heta strana film ew ê di film yanî hevalên bi spor gela xweşik dengek ciwan muzîkek zelal me yanî tiştekî xweş bû ew ê kir. Helbet aktoriya Fatê fêsê wê hisa wê. Gelek kesî jî min nas nekir ne wisa. Gelek kes dibînin film dibînin heta nîva film. Guherî rast e. Tîpa wê stîla wê awa wê hemî tê guhertin bo sînema. Heta nîva film bê ev ne Fatê ye dibêm hêj tezî ye film derbas bû. Yanî zû zû na nas nakin. Em me dikarî em derfetê bideyne dengê Fatê ku bikeve hundir. Heta li dawiyê min gotê jî tu yê stranekê bêjî û enî xwe piştî ku film çêbû jî min dixwast bi dengê wê em tiştek çêkin. Me xeber dabû ez bawer im. Piştîngê me dît me got karakterê wê cihê xwe de rûniştiye. Em yanî hindek cara sînema wisa ye gava tiştek rûnişt Dest neke yê baştir e ji ku e. Na ez bawer im wisa rast e çêtir bûye yanî madem her kes ewqas nas nake ewqas yanî wê rolê lê hatiye wisa ev bûye yanî belkî stran ji wir de eqefaltina Dibû tiştek din. Esas Fateya esas ew ê ketina dewreyê belkî wê efsûndariya wê rolê belkî ew kirina wisa xweştir bûye yanî demek Min jî nedixwast hinde film hene meselen çaxê stranbêjek rolê dibîne Ekser cenra film dibe filmê stranî, filmê dibêjin filmê strana. Erê. Min dixwest cenra filmê min bimîne weko ew ew stîla min pê çêkirî çunke filmê min drama dramatîk e trajedî ye. Eger Fatê stranek gotiba gerek du sêkek gotiban. Û her yanî wî çaxî destkarî di sînaryê gişt gerek hatiba kirin. Me ew ew nekir. Me Fatê ektor dana sînema, Fatê sînema durist ektorî bike. Ya wisa be li gor Fatê be bûna muzîkal. He film bû muzîkal. Ji azerê naber de ez dixwazim dîsa çi dibêjin henekekî bikim dîsa derheqê li vê derê dema ku me fîlm çêdikir. Îca dîmenek heye dîmenekê de ez zarokê direvînim û ew hevalê me alîkariya me dike di fîlmê de navê. Seyde Mihemed, Mihemed Elî Etrûşî. Belê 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 ew alîkariya min dike min xistiye bin ser sedriyê û betanî avêtiye ser min ez zarok em tê de nin me dibetîne lê li wê derê Mehmet cano me gelek dubare kir ne wisa gelek gelek dubare bû her timî sahne nedigirt. Du ew korîdor bû gerek wisa çiba wisa jî çiba. Ektorê me nedikarî bajo yanî ew çî kontrola wê hinek zehmet bû. Yanî asta kontrola wê nebû xirabe bû ji ber wî nedikarî xirabe bû çawa tu neketî. Îja ez diçûm careke din ez peya dibûm careke din ya min got wila ez westiyam. Min got ma ser de bim hûn biherin çi beş xwe ez bindanim. Got temam. Çûn korîdoreke dirêj e zanî holeke dirêj e em çûn çûn. Îda ez jî wisa mam careke dinê careke dinê bibirin min jî sa serê xwe bi bin betaniyê de derxist min wisa xwe dirêj kir min dî di korîdorê de aliyê din de yek xortek derbas bû çaxî derbas bû careke dinê wisa zorê got Fatê xan ez jî wisa dirêj kir min got belê got ez gelek kêfxweş bûm min te dît zanî min got ne bi wî awayî ne bi wî awayî wellahî yanî ez jî kêfxweş bûm lê bi ne wî awayî Ne awayî erê. Hala awayî kî? Ez jî ketime. Gazî min kir ku were min ji vê ezabê derxe ev çi ye gotî miletê diçe silav dike bes dike. Ezabek şêrîn bûye lê wele. Wedayeke navî. Ya heyranê yekî me derbas bibe tu xwe dirêj bikî ew derbas bibe bêje wey Fatê xan tu yî ez gelek gelek kêfxweş bûm got wela ez jî gelek kêfxweş bûm lê ne bi wî awayî yanî ya qusûya min henê ez wisa dirêj kirim. Gelek baş e vika derênderê me ji jarikî din ve tîne ser ekranê vika ka me monîtora me ne di destê me de ye em nabînin lê belê car bi caran dema Ez hem ez te monîtora min ya te baştir e ez derê hanê dibînim. Ha di wir de dibînî? Ez di wir de Ka ez ji berê xwe bidim yanî. Ji wir de te dîtin. Vika ew bû ew sahne bû. Ew gava dinê derbas bû ew wê derê em çaxê ew dît ew hate bîra min. Lê bûyerên xweş jî bûn yanî Bêguman pisporê wî karî Mihemed Cano ye. Yanî zanî çawa bûye? Vêga destpêkê de we gotiye komedî belkî hebe. Erê çênebûye lê belê pişt kamerên komedî jî hene. Hemû komedî bû pişt kamerê. Îca tişteke din jî balkêş hebû. Ez nizanim zemanê te çawa ye çawa ne. Hevalekî me li Hewlêrê hate serdana me. Îca sahnek heye ku cenaze nexweşxanê de derkeve. Em jî li morgê ne diçin tên rastî cenaze rastî jî tên. Em li wê derê setê didine sekinandin û cenaze tên diçin milet digirî meriv pê tesîr dibe. Ji hevalê me jî hat got hûn çi dikin? Min got wela nikarim kar bikin îro çend cenaze hatin. Ê got ez bêm serdana we zana em silavê xwe jî lê bikin niha me temaşe dikin. Got temam em rûniştin em xwarin dixwin. Di wê navberê de sahna Me prove dikirin. Prove dikirin ku cenazeyê fîlmê de derxin. Yanî di fîlmê de jî cenazeyek heye. A rastîn ha. Ya na eva ya me ye yanî ya fîlmê ye. Em jî rûniştine ê jinik dikine qêre xêr digirî û li xwe dixin cenaze hat. Ay hevalê me Hemû aktorî ye hemû te. Aktorî ye hemû fîlmê ye. Hevalê me re bû ax got hewara xwe digot yeke din jî miriye zanî. Me got na ew ekîba me ye ew ekîba me ye. Ew ya ne rast e. Ew ekîba me ye. Yanî ew xwest ku baş bû ku kesên derva jî digotin. Ê nava we de jî fehm nekiriye yanî gotiye xwe berrahîn yek miriye. Rast e ya wisa çîrok derdikevin te got Hewlêr vêga hat şê min wek navend Hewlêr weqfa fîlman ya Mîhricana Kurdistan a navneteweyî Derhêner navê wî Cano Rosbiyan bû ez xelet nebêjim Rojbeyanê Cano Rojbeyanê. Ew digot wek bawekî sazîbûn yanî ji bo em bêjin di asta di qonaxa navneteweyî de be sînemaya kurd kurdî wek yanî dibêjin ya kurumsal bibe wê vê gavê avêtibû. Hûn çawa dinirxînin ji bilî vê karê belkî tiştekî neka jî wek bê avakirin ev jî bi rastî wek hewlkî bû. Xwedê bi hewldan bo pêşxistina sînema kurdî her yek bi rêka xwe, bi awayê xwe, bi bîr û boçûnên xwe hez dike pêş bikeve. Helbet civaka sînemakarên kurd ne civakek gelek berfireh e. Eger em behsê derhênera bikeyin yanî em hemî nabîne gelek. Li vê rê hez û arezûyê me hemiya êk e. Dezgehekê baş hebe, çavdêriya sînemakara bihê kirin, nêrînek baş li sînariya bihê kirin, ew kesê filma jî çêken, ew kesin ew kes bin ew ê ezmûna we hey ku fiilen eku bên bi rastî şayiste bin derheqê wa de hebî ku bêjin fermûn ev e bila film çêken û Alîkariya ev ên genc jî bikin ku hêdî hêdî ew jî bihên bibin bisporên baş. Ev e heza her sînemakarekî ye û li welatê dinyayê hemiya city sînemaya heye yan ku dibêjin bajarê sînemayê dibêjinê ku gişt stûdyoyên mezin, stûdyoyên îkseswarate, dîkor, ronahî her tişt li wê derê Tê danan û derhêner diçin bi kirê jî digirin, para jî didin hikûmetê û filmê xwe jî li wê derê xilas dikin. Hewl hene têne dan ema Fatê Xan gotî mesela. Heya mirov ji meseleyên siyasî, emnî qurtal nebe mirov nikare bê ser meseleyên fikrî, hizrî û civakî ew bike. Ji ber wê rewşa sînema kurdî gel rewşa siyasî ya kurdî ye. Çawa siyaseta kurd e çawa diçe sînema jî li pey wê diçe mecbûr jî wisa be. Helbet nihe jî meselen ev bûyerên vê dimahîkê çêbûn ku ev şerê çêbûyî li derdorê Kurdistanê ev şere. Tam yanî di navenda dilê me de tê jiyîn car bi caran yanî meriv nikare yanî çiqa xwe meriv dûr bike jî mesela Wisa ye. Destpêkê de ji par vê kiribû Behmen Qubadî li ser navê Alan Kurdê anîmasyonek mesela niha amadehiyê wê dike nizam qediya neqediya Tam nizanim ama amadehiyên ji bo vê yekê dikir 1001 Mesê Biçûk. Yanî alan kurdî meriv nikare bibêje weke aliyekî siyasî be tam di navenda dilê me de kezeba me de ye yanî rastî yanî tesîr li serê dike. Yanî bûyerên siyasî rûyê sînema kurdî hemî bi gor bûyera biriye. Meselen beriya du sê roja ew fîstevala Dihokê gişt fîlmên kurdî bûyerên wan ew bûn ew bûyerên nûke çêbûyne. Par sal filmeka dî de ez weko yonetmenê kamîrayê min dîsa kar kir. Tam bûyerên wî filmî ev bûyerê li vê dawiyê çêbûyne. Yanî teqrîben sê meha em mayne li cihekê gelek tirsinak ku em wî filmî wê rê biqetînîn. Li vê rê ez dibêjim bi derfeta filmên weko filma min, filma Semyan bû civakekî gelek aram, bû civakekî ku bihê binêre li pirsgirîkên civakî yên nav mala xwe de mirov binêre. Ji bo wê filma min hinek cuda tê hesabkirin ku heya niha filma kurdî min dîtiye beşek mezin siyaset pê ve girêdaye, beşek mezin yanî ev bûyerên serdem pê ve girêdayne. Def min çîroka Semyan her gav heye, her her tim heye û her gav diçe jî. Hesûdahî her gav heye. Însan hene dixwazin hemî milk û hemî tiştiyê wa be. Ez û ez. Hema bira tevê min be. Ev tişte her tim heye li dinyayê. Însanê bi ku destê wî giran be û zal be û zengîn be dixwaze sê çar jinê wî hebin, dixwaze milk hemî yê wî bî. Û di nefsî wextî de jî dixwaze ewî însanî jiyana xwe derxe, ewê dixwazî derxe û wî bînît ewê. Ev kontrolkirine, ev ev hesûdatiya meselen hindir însana de ku pare wisa li însana dikin, ev li hemî miletayê diheyn, li hemî hemî serdeman jî diheyn, li hemî ciha jî diheyn. Ji bo vê ez dibêm cûre çîrokên wisa, çîrokên berdewam hebûn in ku her kesek dikare bîne li her demekî. Ji ber wê ez dibêm girêdana film bi bûyerên taybet ve wekû markeke dîrokekê tu tomar dikeyî bi rêka sînemayê. Bes film heye, film dikare bi sedan sala bijî ku çîrok her tim vekirî be û her tim însan lê binêre û xweşiyê ji wê çîrokê. Wek pirtûk kitêban. Rast e. Bizabit. Ev se ya xwe serkeftin ew e. Yanî serkeftî ya em bêjin tiştekî karekî ji xwe ew e. Wextê me pir nema di demên em bêjin van deqîmên dawî de em viya jî pirs bikin û çûn Berlînê jî. Ji alîkî din ve projeyek din belkî hebe em ya jî pirs bikin. Paşê bi Fatê me dest pê kiribû bi Fatê jî em ê bi dawî bikin sohbeta. Temam wila projeyên me yên vê dawiyê em sekinîne. Me filmek çêkiriye li post productionê. Filmeke bi navê Ew Emerîkiyê Min Nekuştî. Ew film hişta derneketiye. Karê post productionê ye. Li Emerîka em dixebitin belkî li wê derê post productionê bihê kirin. Gelek baş. Axir xeberdana min jî ji bo we spas dikim we em mêvan kirin îro. Gelek spas. Gelek spas dikin. Em bi hatina we gelek kêfxweş bûn û dawê de em ji bîr nekin DVD piyasayê de hene yan ew ê çawa bigihîjinê? Dibe ku belkî ser ekranên TRT Kurdî ku temaşe bikin. Dibe ku belkî wisa. Rêvebirê me. Ev jî mesajeke me bû. Dibe ku ser. Îro me pir mesajan dane. Dibe çima nebe ya fîlmekî ewqas baş. Em heta ji destê me tê ji xwe qenal heqet. Ji bo vê seredana we ez gelek memnûn im. Tenê ez dixwazim sipasiya kesekê taybet bikim di jiyana xwe de ku her tim min Piştgiriya min kiriye bo vê keda min. Ew jî xanima min e. Ew ê kedek mezin biriye ku Fatê Xan ew yek ji mala min e, xwişka min e, her tiştê mala min dizane. Tirk dibêjin ya li pişt mêrên serkeftî. Çend roja jî hatiye ax biriye malê jî kiriye carî. Carî niha me temaşe dike carî ez tema. Li pişt her mêrê serkeftî jinek heye ya ne sa? Sa dibêjin ya Tirk e? Sed û se rastî dayik e, heval e. Hevjîn e, hevser e, rast e. Zû de hew nas dikin. Însaneke gelek kirem heye. Wisa gelek baş e. Em gelek kêfxweş bûn. Hatina we gelek înşallah bi serkeftinê dixwazin. Bi xêra we, bi keda we. Ji ber vê yekê em minnetdar û spasdar in. Yanî bi xêra we em zêdetir di sehneya em bêjin cîhanê dinyayê de em çi sînema bibe çi edebiyat be em çiqa derkevin pêş ewqas baş e. Ew nemirin. Yanî ê din tev diçin û tên. Wên ya yanî diçe û tên. Fatê di dawiyê de tê kingî wekî bi projeyeka din silav bidî. Hên diyar nîne, diyar be jî ez niha nabêjim ji bona ku surprîz bibe, ji bona ku surprîz bibe jiyan ku tiştê dide nîşanê meriva. Lê ez temaşevana gelek xêr bûme. Ew kesên ku me temaşe dikin rastî em bûne malbatek di wê di wan çar salên ku me bername herû pêşkêş dikir. Min biriya hemiya kiriye rastî hemiya silav dikim. Hêvîdar im demeke nêzîk de em dîsa li ber ekranên televîzyona bi hev re bin. Lê niha nikarim bibêjim. Haydi înşallah surprîza te ser xêrê be. Em wisa bêjin. Gelek spas Fatê. Ji bo dengê te gelek spas ez kêfxweş bûm. Ez jî kêfxweş bûm. Ser çava ser sera belê temaşa wan nêja vê heftê jî li ser navê dawiya heftekê em ê xatir ji we bixwazin heta heftiyeka din em dibêjin li xwe baş binêrên bimînin di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.